Di wextekê de ku hikûmeta veguhêz pir propaganda û reklama xwe dike û dibêje ez ê projeyan li vê derê bi pêş bixînim, ez ê êdî gava ji nû ve avakirinê li ser erdê bavêjim. Behsa hindek kampanyayên alîkariyê dikirin ku bi milyonên dolaran kom kirin, lê belê Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî di derbarê rewşa tenduristiyê ya li Sûriyê de hişyariyan dide û dibêje rewşa tenduristiyê pir xerab e. Em ê amar û agahiyên di rapora wê de hatine bi parvekirin niha ji we re ragihînin, dibêje 7 milyon û 500 hezar kes zehmetiyan di warê tenduristiyê de dibînin. Yanî dibe ku nêzîkî nîvê xelkê Sûrî vê gavê zehmetiyan di warê tenduristiyê de dibînin. Li gor raporê 58 ji sedî nexweşxaneyên Sûriyê dixebitin. Yanî tenê 58 ji sedî dixebitin, yên dinê jî rawestiyane. 3 milyon kes li deverên bê binesazî û derman dijîn. Yanî hindek dever li Sûrî hene ne derman wan peyda dibe û ne jî binesaziya tenduristî heye. Hejmara kesên ku li wan deveran dijîn 3 milyon in li gor rapora Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê. Di berdewamiyê de dibêje ku çi dever sekinîne, çi nexweşxaneyan ziyan dîtine û çi navendên tenduristiyê zirar dîtine. Dibêje ji 2018 û vir de 417 dezgehên tenduristiyê bandor bûne. Ew ji şer in, ew ji malwêraniyê ye, ew ji êrîşan e, eşkere nekiriye. Lê hejmara wan bi vî awayî dide, 366 dezgeh jî bi temamî rawestiyane. Ev him nexweşxane ne û him jî navendên tenduristiyê ne. Di berdewamiyê de behsa du mehan dike, lê di rapora xwe de diyar nekirî ka du mehên dawiyê ne yan du mehên di nava salê de ne. Di nava du mehan de 210,000 kes bê destwerdana bijîşkî mane. Yanî nexweş bûn û bijîşk ji bo wan nehatin peydakirin û rewşa wan ket xeteriyê de 122,000 jî bê şêwirdariya tenduristiyê man. Yanî niha normal di nava civakê de dema kesek nexweş dikeve hindek rewşên biguman pêr çêdibin diçe şêwirdariya bijîşkekî yan jî doktorekî dike. Lê ev li gor raporê dibêje 122,000 kesan nekarî. Tenê di nava du mehan de 14,000 zayîn bê bijîşk yanî zarok ji dayik bûne lê bê ku bijîşk li lênerîna rewşa wan bike yan jî wê dayikê bibîne 89,000 bê şêwirdariya derûnî mane. Di dinyayê de hindek mirov diçin cem bijîşkên derûnî ji bo ku dibe hindek nexweşiyên psîkolojî yan jî derûnî bi wan re hene xwe derman bikin lê ev jî bê derfet mane û nikarin. Yanî rapora ku Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî daye pir behsa xeteriyên mezin dike di derheqê rewşa tenduristiyê ya Sûriyê de.